Di roja 18 Çileya 2017 de Pêşmergeyê Leşkerê Roj Mihemed Emîn Ehmed Silo ji ber birînên xwe di şerê dijî rêxistina Daişa terorîst de lê bereya şer li eskê Mosul ku ji aliyê nîşanvanekî Daişê ve hatibû armançkirin şehîd bû. Pêşmergeyê Leşkerê Roj Mihemed Emîn Ehmed Silo di 15 Çileya 2015 de tevlî hêzên Pêşmergeyê Roj bû û cihê xwe di beşê siyem yê Betlûna Siyê de ji hêza yekê de wekû cêgirê fermande di nava hêzên pêşmergeyên Leşkerê Roj de digirte. û beşdarî di şerê rêzgarkirina Guero Xazir de jî ji terorîstên Daişê kiribû. Xwendina xwe ya seretahî lê dibistana Mansûr sala 2000 temam kir û ya amedeyî lê dibistana Tilaih berdewam kir lê ji ber rewşa jiyana rojane û ya aboriya zehmet, xwendina xwe bi dawî neanî û berê xwe da kar da ku debara jiyana malbata xwe bike. Şehîd Mihemed Ehmed Emîn ji dayîkbûyê yekê meha nihan ji sala 1994 ya taxa Meyselûn ya bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ye. Lê zêdê xwe gundê Xirapreş yê ser bi bajarokê Tirbispiyê ve bi xak hat spartin. Ji destpêka damezrandina xwe ve û ta niha pêşmergeyên Leşkerê Roj ji bo parastina gelê Kurd û xak û sînorê Kurdistana Pîroz di amadebaşiyê de ne û bi dihan pêşmerge bi merdî şehîd û birîndar dane. û dastanên dîrokî di şerê roberobûna hovên serdemê Daişa terorîst û dijminên Kurdistanê de tomar kirine.